Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn silav rehmet bereketa Xweda li ser we tawan be. Gelî heval û hogirên hêja ji wecîzeyên Rîsaleyê Nûr em gihîştine gotina 105 Niyeta bawermendê ji emelê wî çêtir e. Mü'minîn niyetî amelinden hayırlıdır. Ew ê bawerî bi çarenûsê bîne ji xeman rizgar dibe. Kadere îman eden gamlardan kurtulur. Şaşîtiya herî mezin ew e ku mirov xwe bê şaşî bibîne. En büyük hata insan kendini hatasız zannetmesidir. Ew nefsa ku guhdarî şeytanê bike naxwaze kê masiyê xwe bibîne. Şeytanı dinleyen bir nefis kusurunu görmek istemez. Ger ev dünya mayînde bûya û diriya me de mirin tune bûya, dê ez jî digel te bi halê te bişewtiyama. Bu dünya eğer daimi olsaydı ve yolumuzda ölüm olmasaydı, ben de seninle beraber senin haline acıyacaktım. Emaneti Xweda bin, Xweda alîkarê we be inşallah.